جڤینا گوهداریکردنا شاهدانیا کۆمیتەیە ئەولەهیە نیشتیمانی li civata sînatorên Amerîkî da taybet bû ji bo lêkolînê li ser îdeolojiya dewleta İslamî Daeş û çawaniya ji navbirina wê. Nadia Murad, çalakvana êzdî û qurbaniya Daeş, gote sînatorên Amerîkî bihayê direngxistina ji navbirina Daeş hêrîşa li ser bajarê Orlandoyê wîlayeta Floridaya Amerîkî bû. ئەو تشتێ بووی ئەسپی نەفاجئیم ژبەر مزانی شڕۆژە مەداعش دەدیتی مزانی گو ئەف ئەرهاب هەکەت نەهاتە سەکناندن وی کار بێ جەریمێت خۆ بگەهینە هەر جیهەکی. نادیا خان گوتا جivînê eger hûn ev welatê zilhêz û Ewropî nikaribin bersingê Daeş bigrin û xelkê xwe ji hêrîşên wana biparêzin, çawa em kêmaniyên olî di nav maldanka Daeş da wê rizgar bin. Wê daxwaza kiryaran kir û her wesa karê pêk ve ji bo ku berpirsên genosaydê bikevne pêşdadgehan. الشانزدەی مەهێ وەختە ئومەم المتحیدا گو اعتراف کرد گوت ئەڤا بسەرێ ئێزدیا هاتی جینۆسایدە و دو ساڵە ئینسانی ئێزدی حیاتە سەرقوت ببوون و بەس ئێڕک ئەمەلجی ڕەچێ بوو بێ پەیوێ. شوەیەکێ مدوێوەکە احترافی بەیەکردن گویا بسەرێمە هاتی جینۆسایدەش بەر جەریمێتمە نە تشتێکی vê şartî bû cerîmêtme hetan hat mustemir û hetan wiha ev tiş darî çavê alemê hemû û Daeş vî tiştî nebdizî medkeş wêyekê midvê weke hemû kabê binêrin الجريمة و كابنيرن كحقي vêyekê çi. Li heman demê civîna sînatorên Amerîkî xanim Viyan Dexîl endama êzdiya Perlemanê Iraqê amadeyî civîna Encûmenê Mafê Mirovan ya netewên êgirtî bû lê Cinêfa ji bo pêdaçûnê bi ser raporta berî heftiyekê ya lêkolerên netewên êgirtî ku tawanên Daeş li dijî êzdiyan bi genosayd dabû naskirin. Ez ji civaka navnetewî de xwaz dikim ku vê raportê bi aliyê civaka ewlekarî paldin da ku dadgeha tawanan ya navnetewî tiştê bi serê êzidiyan hat weku genosayd bidin nasîn. Em da xwaz dikin zêdî 3200 keçin êzidî yên hêşta di destê Daeş da ne bêne rizgar kirin. Em her wesa da xwaz dikin alîkarî bigehe 2700 keçin rizgar bûne. Şareza û gewahîdan gote civata sînatorên Amerîkî ka çendê giring e şer li dijî bîrûbawerên vê komelê jî li ser gişt astan dest pê bike. Endamên civata sînatoran dibêjin ew mijûlî biryarekê ne hêvî dikin li demekî zû bêpesendkirin. Biryara wan ya jimara 340 daxwazê dike tawanên Daeş li dijî kêmaniyên olî li Iraqê û li Sûriya bi genosaydê bi nav bikin û li dawî jî digel civata nûnerên Kongresa Amerîkî û Koş Kaspî hevkariyê di vî warî de bikin. Dexîlê Şemo, Dengê Amerîka.